ساتلا دەرزاندی لە هیندستانê avkêşekî ku du heb satilê ku serê çoyekî dirêj vekiribû datanî ser stiyê xwe û pê av dikişand. Satilek ji wan derizî bû. Satila saxlem her carê tije digihaşt malê, satila derizî jî tenê nîv tije digiha malê. Du salan her roj bi vî şiklî berdewam kir. Avkêş her carê bes tenê satil û nîvek av dibir mala patronê xwe. Satila saxlem bi serkeftîbûna xwe şanaz dibû. Satila derizandî ya reben ji ber xwe fedî dikir. Rojekê satila derizandî li ser rexê çem gazî avkêş kir. Ez ji ber xwe fedî dikim û dixwazim ezrê xwe bixwazim. Çima? Çima tu ji min fedî dikî? Lewra ji ber ku ez derizandî me, ev 2 sal ez wisa wezîfeya xwe bestenê nîvtijeyî bicêtînim. Tu ew qasî teabê dibîne, lê ji ber vê qisûra min tu heqê keda xwe nabîne. Wextan vedigerin malê, ez dixwazim tu gul û kulîlkên li rexê rê feq bike. Bi rastî jî wexta dirêya malê de bi palê ve hilkişiyan, satila derizandî hinek kulîlkên xweşik dît. Mêze bike li rexê tel hêla rê kulîlkan vekirine, li rexê hêla satila din qet kulîlk tu neyîn. Wê min ferq kir, çi xweşikin ev kulîlk. Erê, a sebebê vê yekê jî ev bû. Digel min hay ji qusûra te hebû jî min jê îstîfade dikir. Min li rexê rê tovên kulîlkan re dişand. Wexta min ji ser çem vedigeriyan te jî ew av dida. Ev 2 sal ez wisa kulîlkên xweşik ji hezkiriyên xwe re diyarî dikim.